Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê. Di xeleka me ya îro ji koşeya peyvên bê sînor îro em ê li ser zaraval bragmatiye axivin. Yekemîn damezrênerê gotina li bragmatiye di felsefê de Charles Peirce bû. Gava ev gotin cara yekemîn bi kar anî di sala 1878 de, di gotarekê de di kovara ilmî de. Di vê gotara bi navê çawa em ê nerînê xwe bidin xuyakirin. Bes dibêje ku her karek wateya wî tê bi dawiya wî û sûd û feyda ku mirov jê digirê. Ango kar baş dibe gava sûd û feyde jê hebe, lê karê bê sûd divê mirov jê dûr keve. El bragmatî ye bi vî hawî guh nade gotin û nerînên pêşî û tevahiya guhdanê didê encamê dawî û sûdên û feydeyên ji wan tên der. El Bragmatiye li gorî James. William James feylesûfê ku di navbera salên 1842 û 1910 de jiyan bû. Di pirtûka xwe ya bi navê Li Bragmatiye didê xuyakirin ku rastî ew e karê ku sûd jê hebê û wekî din her tişt ne rast e. Ji ber ku rastiya ku em pê bawer in di demeke din de dibin şaşîtî. Ji ber vî hawê rastî tê xuyakirin bi sûda ku mirovahî jê digirê. Û di vê derbarê de her nerînek rast e gava sûd jê hebê û şaş e gava sûd û feyde jê tune bê. James û tecriba nexweşiyê. William James di demekê ji jiyana xwe de bi nexweşîke giran ket. Lê hin bi hin û bi karê xwe karîbû ji vê nexweşiyê derman bibe. Vê tecrûbê ew giyan ku kar û vîn karin her tiştî bikin. Lê daxwaz û nerînên bêkar nikarin tiştkî bikin. Ji ber vî hawî James bû bawermendê nerîna ku dibêjê gava kar sûd û feyde jê hebê ew e ya giring, ji ber karê wî tenduristiya wî lê vegerand. Dewey û gotina dawî. Feylesûfê Emerîkî John Dewey dibêje aqil ne ji bo daneheva agahiya û zanînê çêbûye, lê ew çêbûye ji bo xidmeta jiyanê bike. Ji ber her tişt divê tecrîbî û emelî bê û dûrî nazariyetê bê û bi gotinekî divê sûd ji aqil hebê di jiyanê de û di çêkirina xweşiya wê de.